Ji destpêka şoreşa Sûriyayê li Rojavayê Kurdistanê elektrîk gelekî tê birîn. Li hindeverna di rojê de tenê demjimêrekî yan du demjimêran tê. Wekû tê zanîn ji demara gihandina kantona Cizîrê ji aliyê PYD ve dezgihên xizmetguzariyê di destê wêrê veberiyê de ne. Yeke ji wan dezgihan dezgiha elektrîkê ya ku tora elektrîkê li ser hin gundan girêdayî bi gundewarê bajarê Amûdê ve ji destpêka Nîsanê ve bi temamî biriye. Li gor malperayekî tîmîdiya ku gundên Torîlyas, Qirê, Bekmezlo, Misto Hindî yek û Misto Hindî du û ko deh ji destpêka Nîsana îsal ve elektrîk nedîtine. Xelkê wan gundan dibînin ku sedem helwestê wan yên siyasî ne, ji ber ku ew yan endam yan jî alîgirê Encûmena Kurdî NKSê ne. Her wiha piştî wan fermana rêveberiya ku tev demêra gihandî, bi avakirina grûpan yan jî komonan red kirin. Ne tenê di vî warî de xelk gazindên xwe dikin, lêbelê ji ber cudahiya nerîn û helwestên siyasî, gelek xelk ji alîkariyan bê par dimînin. Bi taybet alîkariyên ku ji aliyê dezgeha Xêrxwazî Barzanî ve tên şandin. Ku kesê ne alîgirê PYD be tu alîkariyan wernagire. û hin caran wekû xelk dibêjin ku wêneyên Barzanî li ser alîkariyan tên rakirin û paşê tên belavkirin. Heman ji derê de xuya kirin ku piraniya xelkên ku elektrîk li ser wan hatiye birîn hejar û feqîrin û nikarin motorên elektrîkê ji xwe re bistînin. Ji ber wê sedemê di tariyê de dijîn yan jê vedgerin alavên destçêkirî ji bo jiyana xwe berdewam bikin. Tevî ku di rojê de çend demjimêran elektrîk dihat, lê welatiyên Rojavayê Kurdistanê tekez dikin ku gelek pêdawistiyên jiyanê di vê demê de ji wan re dabîn dikir, bi taybet av li gundên ku bîrên avê bikar tînin. Menal Mihemed, ARK